Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Îro romaneke kurdî nû di nav destê me de ye, roman bi navê Bextê Dagirkirî ye. Ev roman ya Fêrgîn Melik Aykoç e, di sala 2015 de ji nav weşanên Ar derketiye. Ev roman romana Fêrgîn Melik Aykoç ya şeşan e, berî vê pênc roman nivîsandibûn. Îro em ê bi berfirehî li ser vê romanê rawestin, li ser naveroka wê, li ser çi ye ev roman, li ser tevn û hûnandina wê, li ser pirsên ku dikare di bala xwendevanê vê romanê bimînin, em ê îro li bersiva wan bi nivîskarê romanê re, bi romannivîs Fêrgîn Melik Aykoç re biaxivin. Tu bi xêrê hatî mamoste. Nav xêrê de be, berê ez temaşewanên deriyê din û ê Ronahî TV hemû gelê me bi dil û can silav dikim. Spas em ê ji xwe mijara bernameyê wê hema ev roman be em narçin yanî li gor dem têra me bike em ê li ser naveroka vê romanê em ê bêtir yanî pirsê me li ser wê bin. Destpêkê li ser hilbijartina mijara romanê ku li ser yanî ji bo ji ber roman nû yê Ez bawer dikim gelek kesan jî hîn nexwendî, baş belav jî nebûye. Wilo bi kurtayî jî ser naveroka wê tiştekî bêjim. Ev li ser malbateke kurd e, jin bi navê Sevda û mêr bi navê Bernas sê zarokê wan hene. Ev malbat li tên li Elmanyayê dixwazin li Elmanyayê bijîn yan jî li Elmanyayê dijîn. Di hundir Qedera vê romanê te berê xwe daye dîroka hatina Kurda ya Elmanyayê, dîroka siyasî ya civata Kurd, civaka Kurd ya li Elmanyayê û gelemşeyên vê dîrokê bi giştî ev ez bawer dikim cara yekê vê berfirehiya hanê di romaneke Kurdî re wiha tê bicihkirin. Destpêkê pirsa min li ser hilbijartina vê mijarê ye. Çima Ev mijar Kurdên li Elmanya û qedexekirina çalakiyên wan. Niha dema em bi giştî li jiyana Kurda mêze dikin, em kolonîzekirin, dagirkirina Kurdistanê mêze dikin. Dagirkirina Kurdistanê yanê ne tenê bi destê çend dewletên wê derê Kurdistan dagir kirin, ne bi destê wan bûye. Yan ne ê ku esas ev dagirkerî danin rûniştin welatê Ewropayê nin. Yanî Îngilîz û Fransiz rûniştin, rastkêş girtin destê xwe, welatê me parçe kirin. Îca ev rastiya, ev rastiya li welat parçe kirin li vira jî didome. Yanî di çewisandina Kurda de têkiliyê Ewropayê gelek zêde nin. Yanî dema em mînakekî piçûk bidin Helepçe eger Almanya eger Ewropa ew gaza xardalê neda Saddam wê Saddam nikarîbû li Helepçeyê ev gaz bi kar baniya. Mamoste li vê derê tiştek heye yanî mesele em bêjin Ewropaya niha bi ser van hevpeymanên ku di herêm parçe kirin û Kurdistan jî di nav de. Yanî bi kêmanî zêdeyî 50 salî em wilo bêjin derbas bûye heger ne 100 sal be. Yanî mumkin yek bipirse baş e eleqa Ewropaya niha ji ji desthilatdarên Ewropî yê wê dema hanê çi ye? Yanî tu çima gunehê ku wê çaxê dagîrkeran dagîrkeran kirin Ku Ewropî bin ya xeynî Ewropî? Tu çima davêjî ser Ewropiyên niha? Em mînak Almanya bigirin, îro nêzîka 4000 fîrmeyên Alman li Tirkiyê kar dikin. Yan jî gelek em bê cewherên binê erdê ji Tirkiyê tên Almanyayê. Yanî mînakekê piçûk bidim, li Madenê qeza Elezîzê ye. Li wê derê sifir derdikeve. Li pey sifirê ew wekî komir dimîne. Ew tê Almanya nijam sedî tê de çiqas zêr heye, sedî çiqas tê de zîv heye, bê pere tê digihêje vê dera. Yanî di her warê de têkiliyê wan ji xwe Tirkiye endamê NATOyê ye. Têkiliyê wan di warê aborî de, têkiliyê wan di warê siyasî de, têkiliyê wan di warê çandî de bi Tirkiyê re heye. Têkiliyê wan bi Iraqê re hebû. Yanî ne rasterast bi bi Sûriyê re jî hebû, bi Îranê re jî hebû. Yanî Baş e problem li ku yî? Yanî dewletên dewletên mezin in û berjewendiyê wan î aborî bi, civakî bi, siyasî bi hene û bi wan dewleta re didin û distînin. Berjewendiyê wan bêguman bo berjewendiyê xwe dikin lê di vê meselê de ji ber berjewendiyê xwe ji çewisandinên van dagirkeran re yanî wekî Îran, Iraq, Sûriye, Tirkiye vana re jî çav digirin. Heta naxwazin bibînin, naxwazin rastiya Kurda bibînin. Yanî wê çaxa Helepçe, Helepçe Hîroşîma Kurdistanê bû, Helepçe çêbû di televîzyonê Ewropayê de nûçeya dudiyayan jî a sisiya bû, nûçeya yekemîn nebû. Yanî em bêjin em niha Rojava bigirin, mesela li Rojava Heta Kobanî xirab nebû, Ewropayê nebihîst. Çi wextê Kobanî xirab bû, Kurda ber xwe da hat gihîşt xalekî hîna dinyayê bihîst. Yanî di vî warê de dema em van rastiyana didin ber hev, em mêze dikin di çewisandina Kurda de tiliyê Ewropiya heye, destê Ewropiya heye. Ê çima davêje ser Ewropiya û tiliyê derve? Bela Kurd bi kêrî xwe bihatana, welatê xwe biparastana û çima ew miletê din bûn xwedî dewlet û xwedî xwedî statuyeke Kurd nebûn. Mana wê yanî mesele ne di yanî dawiya dawî ev dewlet bin Ewropî bin yan Emrîkî bin dawiya dawî li pey berjewendiyê xwe ne ji war çi çi bi serê kîjan miletî li wê derê Niha gelê ku parçe bûbe, gelê ku hêz em bêjin serkariyekê wan ê navendî tune be, Ew gelana wer zû nikarin bibe xwediyê desthilatdariya welatê xwe. Bêriya Ewropî tim di nava ji bo berjewendiyê xwe li wê meselê mêze dikin. Yanî ji boyê wan Kurd tên çewisandin, tên kuştin, tên talankirin boyê wan ne pirsgirek e. Yanî êk pirsgireka wan berjewendiyê wan e. Ji xwe têkiliya nava dewlete de Berjewendiyê dewleta rol dilîze yanî mafê gela demokrasî, mafê bindesta tiştê wisa tu rolekî nalîze. Und xwerû jî Kurdistana Bakur ji ber ku Tirkiye endamê NATOyê ye. Mesela li vir Almanyayê em werin ser Almanya qedexa Almanyayê de tiliya NATOyê heye, biryara NATOyê heye. Di nava NATOyê de Almanya bi xwe berpirsiyarê Tirkiyê bû. Yanî eger ew biryar neba, biryara NATOyê neba, Almanyayê de wê qedexa PKK'ê jî çêneba yan ji qedexa tevgerê Kurdistanî jî çêneba. Yanî têkiliyê NATOyê Ewropayê û dagirkerên welatê me, çewisandina gelê me, şêlandina gelê me, ruxandina welatê me têkiliyê wan bi hev re heye. Yanî her tişt bi hev re têkildar e. Rast e dibe ev aliyekî meselê bi lê aliyê din jî yanî heta radeyekê yanî em wilo bêjin şaştiyê go kurd dikin, qelsbûna go kurd tê de ne, dûrbûna milet û civaka kurd ji doza xwe xwedî lê derneketina wê dozê ev jî hemû ne sedem in go kurd yanî di Rojhilata Navîn de ya jî li welatê xwe bibin qurbanî. Kurd û ne miletên din. Yanî tiştin tune ne jî go Çima Kurd? Mesela çima Ereb jî perçe bûn lê dîsa jî 22 dewlet çêkirin? Niha rastiyekî heye. Wê çaxa ku Îngilîz û Fransiza ev welat parçe kirin, li gor berjewendiyê xwe parçe kirin. Wê wextê Kurd jî hîn negihîştibû wê kemilandinê, kemilandina Hestê netewî negihîştibû wê kemilandinê. Gerê me rû vê rastiyê çi bêje. Serhildan hebûn. Em bêjin li Başûr hebû, serhildana Şêx Saîd heye, serhildana Dêrsim heye, a Agiriyê heye, a Şêx Mehmûd Berzencî heye, yanî serhildan henin. Lê yanî mirov nikare bêje wer serhildanekî ku hemû Kurd girtibin nava xwe yan jî bi giştî rengekî netewî derneketibû pêş. Ê wê çaxa derneket pêş, wê çaxa tu xwe nede pejirandin, kes te napejirîn. Yanê eger ev berxwedana Rojava neba, Rojava xwe neda qebûlkirin, wê cîhanê ji Rojava qebûl nekira, yanê nepejiranda. Yanê têkilî parîkî bêguman bi hev re heye ama wê wextê gelê me ne di wê kemilandinê de bû. Saykis bi xwe, Mîsalekî piçûk bidim, mîsalekî piçûk bidim. Di mesela Şêx Saîd de nîqaşekî heye. Divê çima eşîra Xormekan piştgiriya dewletê kir. Mesela em dizanin wê wextê di navbera Xormeka û Cibraniya de dijminahiyekî hebû. Şerek li ser zozana hebû. Yani bi netewî nedifikirîn. Eger cibran ya pişta dewletê girtiba, wê xormekan pişta Şêx Seîd girtiba. Tevgera Şêx Seîd. Yani hestê netewî nebû. Û Sykes bi xwe kemilandin çênebû. Sykes bi xwe wek kesekî ku ew yanî destê wî yek ji her duwa bû ê ku herêm yanî perçe kir bi wî rengê hanê di pirtûka xwe ya a li ser eşîre û êlên Kurda de dibêje dibêje hestên netewî li cem Kurdan gelekî zeîf bûn lawaz bûn. Yanî ev ne nabi mero wek sedemekê nîşan bibike ku ev mesele ew wilo bi serê Kurda hat bêtir Go bi serê miletê din bê. Niha ji xwe te dî gotinekî li ba me tê gotin divê yê dawiyê ma li hewliyê. Niha gelê ku di romanê de jî derekî de derbas dibe yani romanê de jî derbas dibe dibêje mesela wê derê de dibêje em Alman dibêje divê hûn jî wextê re rabana li welatê xwe xwedî derketine. Yanî ew peyva Alman tu dizanan tu bi xwe tewambarê xwe yî, tu bi xwe sûcdar î. Yanî sûc sûcê te ye. Zelba Schuld. Di romanê de jî hatî bikaranîn. Yanî bêguman yani di nava Kurd de yanî Kurd eger gihîştiba wê kemilandinê ji xwe her tişt diguherî. Belê dema ev mijara hanê Yanî bi awayekî ku wek roman bê nivîsandin. Ez dixwazim destpêkê mesela biryara te nas bikim. Yanî dema ku te dest pê kir, te biryar da tu romanek dîrokî binivîsînî yan jî romanek ku ji ber ku tu bi xwe jî demek dirêj di li Elmanyayê dijî û di nav wan çalakiyên ku Kurda ji salê destpêka heştêyî heta roja îro te ew Ji nêzîkayî yanî ew çalakî dîtine. Te xwest romanek serpêhatî û bîranîna binivîsîne, romanek dîrokî binivîsîne, romanek yanî wek dibêjin jiyana rasteqîne a civaka Kurd binivîsîne yan jî cîhanekê ava bike, cîhanek wêjeyî, xeyalî ku têkiliya wê rasterast bi vê jiyana civaka Kurd li Elmanyayê tine. Biryar biryardayîna te di derbarê yanî Mijûlbûna bi vê mijarê û nivîsandinayê wek roman çawa bû? Niha di nava her gelî de, di nava her netewî de romanê dîrokî henin. Romanê dîrokî ya nêz henin, ê dûr henin. Yanê em mesela em mêze bikin em bêjin li ser şerê cîhanê ê yekemîn, ê duyemîn bi taybetî li Almanyayê li ser şerê cîhanê ê duyemîn gelek roman hatine nivisandin. Yanê bi sedan roman hatine nivisandin. Lê li ser dîroka Kurda kêm roman hatine nivisandin. Yani romanê dîrokî kêm in, kêm hatine nivisandin. Êk hatine nivisandin jî aliyekê wan valan in. Îca ev dîroka nêz zû da di mêjiyê min de hebû. Ez çawa bikim bikaribim di warê wêjeyê de yanî têkiliyekî di navbera dîroka nûjen yan dîroka nû, dema nû û wêjeyê de çawa bikarim têkilî dayînim. Ev zû da di serê min de bû. Ji ber ku li Almanyayê ev mijara qedexê de jî di serî de ez şahidê her tiştî bûm. Hinek tişta de jî nav de bûm. Yanî tiştekî wisa bi awayê romanê ji wêjeya Kurd re malkirin xeyala min a bingehîn bû. Ez dikarim viya bêjim li ser vê xeyalê min dest bi vê romanê kir. Min ê pirsa hilbijartina vê malbatê kiriba. Yanî Bernas Kurdeke ji zû ve li Elmanyayê hetanî wek wergêr kar dike baş bi Elman baş bi zimanê Elmanî jî dizane û di nav çalakiyê Kurda û komelê wan de cî digire. Li aliyê din jina wî jinek yanî asîmîlebûyî ye û diya sê zarokan, du zarok jê ne û zarokê biçûk jî ne jê ye. Yanî bêtir xwe wek Tirk dibîne. Yanî hilbijartina nakokiyeke wiha yanî malbateke wiha di vê nakokiya a nasnameyê de dijî. Çima te ew hilbijart ji bo vê romanê? Niha di nava gelê bindest de mijara zewacê ji mijarekî seqet e. Yanî ne mijarekî bijûn e. Yani ê me Kurda mesela zewacê me tu dizanî berê dê û bava biryar didan. Yan jî carekî hev didîtin. Li ser wê carê bê ku karaktera hevdû nas bikin, hevdû nas bikin, çanda hevdû nas bikin. Yani di wî şertê de dizewicîn. Îca dem dihat derbas dibû, wê çaxa cî dihat guhertin, çand dihat guhertin, mêjî dihat guhertin, hevdû nas dikirin, wê çaxa jî pirsgirek derdiketin. Îca di nava têkoşînê de jî gelek malbat têk çûn. Gelek malbat bi pirsgireka re rû bi rû man. Bes tu nabîne mijarek civakî bêtir ku siyasî be. Civakî, mijarekî civakî jî lê li Almanyayê jî ez gelek kesan nas dikim. Em bêjin li ser gotinê ez gelek wergêra nas dikim. Wergêr hem di nav warê karê siyasî de ne, hem di dadgeha de her derê de şehedê gelek yanî çalakiyên siyasî nin, pêkhatinên siyasî nin, rûdanên siyasî nin. Lê heman demê de di malbatê wan de jî problem henin. Yanî ji alîkî kar, alîkî malbat problem henin. Bêviya li welatê me di gelek bajar de asîmîle pir in. Yanî malbat henin. Em bêjin wekî mînak bajarekî wekî Elazîzê. Mesela di hundirê Elazîzê de tu rastî bipirsi Tirk tune in. Lê îro piraniya Elazîzê xwe Tirk dizanin. Li wê derê jî wê çawa hilbijartin çêdibe partiyên nijadperest herî zêde ew reyê digirin. Sevdayê jina Bernas jî lê ji Elazîzê Ji Elazîzê erê. Yani ne tenê ew tu bajarê din mêze dike bajarê din jî wisa ye. Herê Meletiyê wisa ye, herê Erzurumê wisa ye. Ew ji mêrê xwe hez nake û dikeve têkiliyê bi kesekî din re bi navê Fatih. Esas niha ew min got ya têkiliya însanê me seqet e. Yani berê têkiliya wî wî însanê hebû lê dû re ji ber pirsgireka ew nebû Bernas re zewicî problem di wir de dest pê kir. Îca Yani aliyê din jî niha dagirkerên Tirk mesela li welatê me bi navê çetom, çekom gelek yan jî keçikno biçin dibîstanê bi navê viya de gelek proje çêkirin xwestin têkevin nava malbatê. Yani destê dagirkeriya Tirk ne tenê li ser welatê me ye, ne tenê însanê me de îşkence re derbas dike, heman demê de Tu mêze dikî bira li hemberê bira, jinê li hemberê mêr, mêr li hemberê jinê bikaranîn yan jî em bêjin wek îstixbarat ketina nav wan evana bi salan viya dike. Bi salan viya dike. Yani ji wê em dibînin ji ber van pirsgirekan gelek malhat malbat ji hev ketinin. Îca li Almanyê jî, îca wê çaxa tên Almanyê jî yan jî welatekî Ewropî li vir jiyanekî nû heye, jiyanekî din heye, ne wekî jiyana welat e. Yanî însan wê çaxa çû welatekî, çû derekî di însana de guhertin çêdibe. Yanî îro ez wek Fêrgîn Melîk dema ez hatim Almanyayê, ew Fêrgîn Melîkê hat Almanyayê, Fêrgîn Melîkê niha Ne wek hev in, ne yek in. Yanî di min de jî gelek guhertin çêbûyî. Di malbata min de jî gelek guhertin çêbûyî. Di hemûya de guhertin çêdibin. Îja ev guhertin jî di malbata de rolekî gelek mezin dilîze, pirê cara jî dibe ruxandin. Yanî lema di nava tekoşînê de jî yanî ev problem tu bixwazî nexwazî derdikeve pêş. Yanî ji bo vê jî dema min ev mijare hilbijart malbatekî wisa min guncawtir baştir dît. Belê, li vê derê jî ji bo hinek em nêzîkî naveroka romanê bibin ez pirsek din li ser qedera vê malbatê. Li wê derê du zarok hene yanî her duê mezin Gelekî bavê xwe bi girêdayîne û xwîna wan jî li hev dikele wek got dibêjin Bernas. Lê ê din Tahir ê biçûçik xwîna wî bavî qet bi ser hevdûr na bêtir bi diya xwe bi girêdayî ye. Piştî wê jî xwendevanê romanê nas dike got ev ne kurê yanî Bernas lê kurê Fatih e ew dostê Sevdayê ê got li Elezîzê. Li vê derê Pirsa ku yanî çawa nas kir ku ev kur ne jê ye, textorek li wê derê dibêje, diktor dibêje dibê ev xwîna wî yanî zimra xwîna wî yan jî tiştekî din e û ne mimkin e ev lawê bavê xwe bû lo ji bav re dibêje. Yanî heta çi radeyê keşfkirina ku yanî bi vî awayê hanê gelo diktorek heye wilo bêje bê ka ji yekî re bêje bê ev ne kurê te ye ji ber ku xwîna wî Mesela o em bêjin pozîtîf in ne. Dîrekt nabêjin ne kurê te dibêjin tê wê maneyê tu ne bavê biyolojîk î. Yanî rasterast nabê kurê te ye, divê tê wê manê tu ne bavê biyolojîk î. Yanî ew jî ji yanî xwînê de mero dikare tê bigihîje. Mesela xwîna bavê em bêjin A bê ba, a kurik jî bê ba, mera dikare bigote ya tiştekî normal e. Ama wê çaxa A ê bavê A pozîtîf be, ê her du zaroka jî A pozîtîf be, ê zarokekî B pozîtîf be. Ê dê jî sifir be ve yanî gelek zelal dibe ku ne kurê wî ye. Yanî mero dikare bi viya jî 70% 80% tamam mero dikare hîna testê din jî çê bike. Yanî 100% tê bigihêje. Lê ev serê xwe jî nîşan dide. Yanî wek mînak ê bavê eger A bê ba wê çaxê pirsgirek dernediket. Yanî ji wê ev jî li Almanyayê jî gelek kes henin dibêjin yanî gelek doktor henin. Ve naşirin eşkere dibêjin ji ber ku li Almanyayê pirrê kes henin zarokê wan ne ji bavênin yan jî dibe ew dûra zewicî be. Yanî doktor dikare viya bêje çima nikare bêje? Belê yanî ji hêla tibî de nizanim lê min digot belkî ku yanî naskirina xwînê tenê dibe ku ne sedemek têrê nake ku yek bêje wela ev bavekî biyolojîk e ya na em vê meselê deynin aliyekî lê pirsa din a ku ez dixwazim bikim li ser yanî awayê bikaranîna wan bûyerên ku qewimîn. Mirov di romanê de yanî li hinek bûyera rast tê mirov dizane pê ew bûyer bi rastî qewimîne wiha ser pê hatî hatî nivîsandin. Di bikaranîna nava de li hin dera ew navên ku te behsa wan kirî hatine guhertin yan jî navin nû ne lê carna jî merol navin rastî ku em wan nas dikin li Kurd in û li Almanya dijîn tev wan çalakiya bûne. Yanî hinekî bikaranîna navê rastî di romaneke wêjeyî de û ku li hin deran nav hatî guhertin li hineka ji wek xwe mayê. Yanî hinekî ev tevliheviyê çênakit mejiyê xwendevan de ku ev bêje mesele ev raporeke rojnamevaniyê ser wê bûyerê yan jî tekstekî wêjeyî ye. Na nav bi giranî niha çawa ye? Mesela navê kesê ku em bêjin îro najîn şehîd ketin mero dikare bi kar jî bîne. Were navê wan ê rast jî bîne. Yani ez bêjim Doktor Rodî me bi kar anî hatiye. Ozan Serhed heye. Me bi kar anî ez mînak bêjim navê wî rastin ne rastîn ne Doktor Rodî ye. Hecî ye esas tam dû re guherî Hecî Demirkapî ye. Bêviya Serhed mesela Ozan her kes nas dike. Yani ji ber ku evana çûnin rehmetê şehîd in û rolê wan ji rolê pozîtîf bû. Yani ez neketime nav kesatiya wan. Lema min pêdivî pê nedît ji ber ku bûyare pirrê wî bûyarê rast in. Yani ne xeyalî nin. Yani bûyarê ku pêk hatine di romanê de hemû ê rast in. Yani ez şahidê wan bûyara me ê rast in. Lema min hewcetî pê nedî ez hinek navê wekî herdu navan min hewcetî pê nedî biguherim. Li kesayetiyê ku min xwestiye ez têkevim nav kesayetiya wan, kesayetiya wan verisînim. Yani wekî mînak mamoste Îsot. No? Min na min nikaribû nav bida mesela wê çaxa tu tiştekî wisa dikî rastî jî bû lê min nikaribû nav bida. Yani tu dikevin nav wê çaxa ket nava kesayetî tu nikarî nav bidî. Lê hin dera jî navên rastî hene. Bawer nakim. Yani ew rastî belkî jî yani ez viya bêjim îro sevda min gotî tê de. Bi hezara sevda heye. Na na ez ser navê rastî dibêjim yani em em bi nav nakin lê hebûna hinek navê rastî tê de. Bes ez viya baweriya te de heta çi radeyê ez viya dibêjim niha mesela tu navekî bi kar tînî. Ez bêjim camêrekî xwend û telefonê min kir. Diljeng navê Diljeng got xalê min jî li wê derê bû. Navê xalê min Diljeng bû. Gelo te di vira de behsa xalê min kiriye? Niha min xalê wî nas nedikir. Yani nav dikarin hevdu bigirin. Yani ez dikarim navekî binivisînim. Ez bêjim Helîm. Navekî bi kar tînim. Yani anonîm hildibijêrim. Lê ez dikarim romanê de jî binivisînim nav fire hatî hilbijartin. Lê hinek jî hene nav û paşnav heye. Yani tu çima ji meseleyê Na na paşnav jî ne problem e. Yani bi seda paşnav henin yani. Îro ez bêjim. Aykoç, paşnav wê derê Aykoç e. Ê bi sedan Aykoç heye ez nas dikim. Yani ne mesele yani ew problem ne. Mezin, piçûk, gir te wê çaxa bi kar anî hat bi seda piçûk jî hene bi sedan mezin jî hene. Ji bo mesela ev qedexekirina karê siyasî yê Kurdan li Elmanyayê wiha tiştekî bala min kişand ku roman balê dikişîne ser rola hinek Tirkên ku berpirsiyarê têkiliyê bi biyaniyan re ne ji partiyê Elmanya ê mezin yanî di nav wan partiya de berpirsiyarê ê biyaniyan hemû Tirk in. Yanî heta çi radeyê rola van Tirkê ku di partiyên Elman de cih girtine rola wan di astengkirina karê Kurdan li Elmanya hebû? Niha ji xwe astengkirina karê Kurda eger partî biryar nedin, partî nexwazin, çunkî ew tên hilbijartin, ew dibin îqtidar vê dera, yanî tên ser kariyê. Biryar biryara wan e. Yanî îro yanî em Kurd di her warê de dereng ketinin. Yanî wê çaxa em hatin wekî mînak ez Partiya Komünîst a Alman bê, Alman bêjim. Partî boyê Partiya Komünîst a Alman, Partiya Komünîst a Tirkiyê heye. Yanî eşkere dibêjin, yanî ve naşêrin, ana jî tu her eşkere dibêjin, dibê tenê em wî nas dikin, em partiyê din nas nakin. Îca Partiya Sosyal Demokrat jî têkiliya wan bi hev re hene. Bê viya Tirk jî zû de hatinin vira. Yanî Tirk ne niha de, Tirk pir zû de hatinin vira. Yanî Tirkê Di şerê cîhanê ê yekemîn de hatine li vira manin henin. Ê berî wî hatine vira manin Li vira ser Elmanya dibêjin. Her her vira manin. Yan jî di şerê cîhanê ê dudiyan de gelek kes ji welatê Tirkî hatin vê dera de man. Tê de rûniştinin cî girtinin. Îca bêviya niha ê me pirsgireka me ji ber ku welatê me bindest e. Yanî me hemû enerjiya xwe, hemû hêza xwe dayê ser rizgariya welat, ser organîzekirinê, ser birêkxistinê, yanî însanê xwe hişarkirinê hemû hêza me li wir e. Mesela ê wan ew xwediyê dewlet in, xwediyê sazîn in, xwediyê her tiştî in. Wê çaxa tên Ewropayê jî ew di wî warê de tevdigerin. Bê viya di warê lobî çêkirinê de Em Kurd gelek nûn in. Yanî haya me ji lobiya tune ne. Em lobî çawa çêdikin? Di baweriya belê belê em em ê ez ê bên ser pirsa mesela çi li aliyê Kurda dikeve lê berî wê di baweriya te de ev karê ku di hundir van dezgeh yan jî partiyên Elman û dezgehên wan ê fermî de rola Tirkayî xurt di wan de girêdayî dewleta Tirk bû tiştekî wilo plankirî û organîzekirî ji hêla wan dewleta hebû yan jî Mesele girêdayî em bêjin aliyê şofînî ê wan kesa bû wekû Tirk ku dema Kurda çalak li Elmanya dibînin bêhnteng dibin û dixwazin karê wan asteng bikin. Na têkilî, niha têkiliya dewleta heye. Niha Tirk endamê NATO'yê ne. Niha di nava NATO'yê de hem di warê îstixbaratê de, hem di warê aboriyê de, hem di warê siyasî de, hem di warê têkiliyê dîplomatîk de Têkiliyê wan henin, yekitiyê wan henin. Yanî em bêjin aqa televîzyonê Kurda hatin qedexekirin. Wekî mînak Roj TV hat qedexekirin. Eger têkiliyê Tirka a di nava NATO'yê de endamê NATO'yê neba, ew têkilî nebana, herhalde Ewropayê boy kêfa xwe ew qedexe nedikirin. Yanî têkiliyê dewleta Tirk Di nava NATO'yê de têkiliyê wan ê bi dewleta Alman re min gava din got ji çar hezarî zêdetir fîrmayê Alman li Tirkiyê kar dikin. Mesela fîrmayê mezin li wê derê beşê xwe henin wekî mînak Siemens. Yanî em dûr nerin. Yanî gelek fîrmayê wan ê mezin li wê derê kar dikin. Têkiliyê wan hene. Îja wê çax têkiliyê wan çêbû otomatîk ji xwe wê çaxa qedexe jî hat. Di qedexe de di romanê de heye. Me eynî gotinê wezîrê karê hundir wê çayê Kanter bû. Gotinê wî me tenê wergerandî. Yanî gotinê wî çi bû? Ji ber ku evana bi bi anora endamekî yekitiyê dilîzin. Bi rûmeta wan dilîzin. Bi rûmeta wan dilîzin. Ha ji ber ku bi rûmeta wan dilîzin wê çaxa em pêşî li vana negirin ev jî Yanî dewletbûna me, yanî anora dewletbûna me digirin nav niga. Lema em qedexe dikin. Yanî di egera wan de çalakiyê Kurda tune. Ji ber ku vê çalakiyê dike, vê çalakiyê dike, çalakiyekî din dikin. Lema em qedexe dikin va tune. Ê çalakî jî dibin bahane, dibin hicet. Ew bahane dibin yanî mesela di qedexê de li Wiesbadenê qehwekî hat şewitandin. Belê bi ji xwe bi giranî ew bûyer di romanê de. Çima ev bûyer tenê wilo di romanê de vê berfirehbûna hanê cî digire? Ew şewitandina qehwê. Ew wek bone hat hilbijartin. Wek bone hat hilbijartin. Yanî kê şewitand jî ne zelal e ji ber ku niha li Almanyayê di dadgeha de hat îspatkirin pir pirê saziyê Tirka, dukanê Tirka ê hatine şewitandin bi xwe şewitandin in. Yanî evaya dewleta Alman, mahkemê Alman bi xwe îspat kirî. Bi xwe şewitan dixin stê Kurda. Dikin stê Kurda. Ama wê çaxa wê derê ew qehwe hat şewitandin tê de însanekî mir. Evaya wek bone nîşan da. Yanî gere boneyek heba. Yanî tu bîleseve jî nikare tiştekî bike. Na vî tiştê dike, vî tiştê dike, vî tiştê dike, vî tiştê dike. Lema em qedexe dikin. Li hemberî cîhanê dikare viya bêje. Baş e mamoste xwendevanê vê romanê dikare bi vî rengî pirsek vî rengî wilo ji te bike. Dema ku yanî tu behsa rola Ewropiya dike, rola Tirkiyê li Elmanya dike, rola dewleta Tirk dike, rola NATO dike û her wisa. Lê gelo di aliyê di de şaştiyê Kurda tune bûn? Kurd hema grûpek ji melaîketa yî wilo ku hema tev digerin û her kes dijî wan û wan qedexe dikin ji ber gor hev. Yanî çima wilo ti bi çavekî li meselê dineri di nirxandina proses yan jî pêvajoya vê qedexekirinê de? Niha bêguman yanî di warê pratîkê de jî em gelek nûn in. Di warê em bêjin lobî çêkirinê de em gelek nûn in. Li aliyê din her rol li welat kuştin hebû, mirin hebû, şewitandin hebû, ruxandin hebû. Yanî ev jî tu bixwazi nexwazi bandorekî negatîf, nerênî li însana dike. Yanî însan ji bertekê xwe nîşan didin. Yanî wê çawa bertekê xwe nîşan da hinek çalakî jî Mes em bê hatinin kirin dibe ew çalakiyana li gor armancê jî pêk lê hatibin. Yani rolekî nerênî jî lîstibin. Yani hinek çalakiyê wisa jî hebin. Wekû mînak mesele derketina meşekê yan jî go destûr nedabin yan jî tiştên wiha. Yani evana jî yani te dî mijarê rexnê henin meriv dikare rexne bike. nîqaş bike. Yanî car heye mesela tiştên negatîf jî tiştên pozîtîf tîne. Yanî em bêjin ew otobana da otoban hatin girtin, di otobanê de xwe şewitandin. Yanî aliyekî bandorekî negatîf kir lê aliyekî jî dewleta Alman tirsand. Yanî hinek tişt sist kirin. Yanî çalakî heye tu divê negatîf e lê tu nizanî tu mêze dike gelek yanî di nava tiştê gelek cara di nava rûdanên yan jî çalakiyên negatîf de nûveyên Lê di baweriya te de çalakiyek bi vî rengî yanî zirara wê ne pirtir e ji Niha min got ya mijara mijara nîqaşê ye. Niha mijara nîqaşê bû dibe fikra min ez bêjim nerênî ye. Yekê din jî radibêje dibê na aliyê erênî ji ê nerênî zêdetir e. Lê tu nabînî tu nabînî di romana xwe de te bêtir yanî ew aliyê bi aliyekî wilo em bêjin te mesele pêşkêş kirî yanî çalakiyê Kurda. Mesela em bêjin ewa ewkê de çalakiya otobanê de mesela di encamê de nîqaş heye divê ev nîqaşana didomin. Yanî êk viya erênî dibînin êk viya nerênî dibînin. Heta sê ew ê ku dibêjin filan kesê ev da kirin ji bo ku zerarê bide. Yanî ev nîqaşê han di wir de di encamê de ji xwe hatî nivisandin. Ev nîqaş henin. Yanî tenê li hêla erênî nesekiniye. Yanî aliyên erênî jî heye. Mamoste pirsek din heye heger em li vê derê di li vê romanê em bêjin du xetê wê hene. Yek jê xeta civakî a ku malbat tê re dimeşe, yek jê xeta siyasî û ev çalakiyê ku dibûn û qedexekirina wan û ew xirecira girêdayî wê. Di beşê dawî ji te dî sê pirtûk in. Di pirtûka siya de gelek çalakî wilo hatin rêzkirin merov dibê qey ev aliyê siyasî bêtir ti mijûl kiriye aliyê çalakiya û dokumentkirina wan bêtir ti mijûl kiriye got ti hinekî. Ew aliyê civakî ê romanê ku mero dibîne li bendî qedera wan ka çi bi vê malbatê hat, çi bi serê wan hat wilo ew ev çalakî tên û gelek axaftin tê hetanî ku dûr mero nas dike. Yanî ew aliyê civakî mero dihise ku bûye qurbana aliyê siyasî di di pirtûka sisiya bi taybetî de yanî. Tiştekî wiha yanî tu rast dibînin xwendinek wiha? Ha ez gelek malbatan nas dikim. Hinekê wan di nava van çalakiya de gelek çalak bûn, gelek aktîf bûn. Malbatên wan raxiyan. Geleka nas dikim. Yanî di nava çalakiyê de mesela gelek însanê me her heşt tiştê xwe dabû çalakiyê, zarokê wan li kuçeyan ma, nexwendin. Yanî Ser xwe jî nesekinîn. Ew jî xwe hînî ziman nebûn, hînî zim hînî jiyana Ewropayê nebûn. Ez viya bêjim ez wê çaxa hatim 29 salî bûm. Yanî 35 sal berê wê çaxa ez hatim 29 salî bûm. Min dikarîbû bixwenda, min dikarîbû doktora bikira, tişt bikira. Lê yanî ne tenê ez gelek însan hatin. Yanî me dikaribû enerjiya xwe bo tiştekî din xerc bikira. Lê ji ber ku tekoşîna welat li pêşiya her tiştî bû. Yanî tu bixwazî nexwazî jî gelek însanê me enerjiya xwe di vira de xerc kirî, ji ber ku enerjiya xwe vira xerc kirî malbat li aliyekî hiştî. Wê çaxa malbat li aliyekî hişt, hilşandina malbatê heye. Ez jina nas dikim zarokê xwe vira cî hiştinê çûnin Tirkiyê. Ez mêra nas dikim malbata xwe cî hiştî. Yanî di nava tekoşînê de gelek malbat belav bûnin. Her yek derekî de çûnin. Yanî evana tu bixwazin nexwazî jî di nava çalakiya em bêjin nava tekoşîna rizgariya netewî de evana tiştê xwezayî nin. Yanî vana dibin. Belê. Di vê romanê de destpêkê de jî te behsa dubeşiya wê kiriye. Got ev beşê yekê ye ji romanê û beşê di duwan jî tê. Yanî û ev roman bi xwe yanî dora em bêjin 357 rûpel e. 357 rûpel û tevûlo ji hîn di destpêkê tu dibêjî biner beşekî din heye yanî. Li gor dîtina te hinekî ji bo mijarek bi vî rengî du beş ji romanê ne tiştekî zêde yan jî çi pêdivî heyî ku du beşa de tu karibe behsa mijareke bi vî rengî bike? Niha gelek mijareyên ku tê de natinin ziman hene. Yanî wekî mînak kesekî dirûşmekê aftî bijî Serok Apo şeş me ceza girtî. Ama kesê din em bêjin tiştê spî firotî însan jar kirî kuştî yan jî însanekî kêr kirî pênc me ceza girtî. Yanî yan jî yekî pankartekî em bêjin girtî destê xwe yan jî wêneyê Birêz Öcalan girtî destê xwe şeş heft me ceza girtî. Hinek însanê me henin vê dera em bêjin mafê rûniştinê her tişt girtibûn ew ji dest girtiye. Yanî bi sedan heta bi hezaran însanê me perîşan bûye. Yanî ev mijarana gişt herin. Ev mijarana gişt mijarê nivisandinê ne. Yanî divê em ne tenê tiştê xeyalî, tiştê sêwirandinê, divê em parikî rastiya dîroka xwe, rastiya tekoşîna xwe jî bînin ziman. Yanî em em bêjin îro Kobanî, gere li ser Kobanî bi dehan, bi sedan roman were nivisandin. Yanî wê derê tenê em bêjin xanî natî rûxandin, dil hatî parçekirin. Yanî mêjî hatî parçekirin. Yanî evana gere bi sedan roman were nivisandin. Yani em bêjin îro tu here Japonyayê li ser Hiroşimayê bi deha roman henin, bi seda roman henin. Çima gere neyê nivisandin? Îca van mijara li Ewropayê mijarekî pir fire ye. Bi taybetî di viya de pir fire ye. Yani bi sedan malbat perîşan bûn. Yani însanan nas dikim, însanê delal in. Her hefte terin îmza didin. Însana nas dikim tiştekî nake, Kesekî em bêjin belkî Tirk ne Tirk in navê saziyê sîxurî daye heqê wî de rapor daye hatê. Yani ev mijarana gere wer ziman bê viya jî tu dizane li Almanyayê. Romanê 300 rûpelî pir kêm in. 700, 800, 900 rûpel hene. Hela ew Ken Follett heye 1500 rûpelî dinivîsîne. Tamam di me de hîna ew em bêjin ew ananeya xwendinê yan jî rû neniştiye ew ji ber ku rû neniştiye yanê em roman 300 rûpel bû em dibên pir mezin e kes nikare bixwîne. Yanê min xwest ez giştî romanekî de binivîsînim wê biçûya 800 rûpelî bidîta belkî. Wê çayê wê gişta bigota o va romana wê çawa were xwendin. Ji ber wê te dabeşkirin Erê ez dixwazim wan tiştê din jî yanê min got ya. Yani bi rastî jî wê çayê yekî got bijî Serok Apo eger şeş me ceza girtibe, yekî însanekî kêr kiribe bi mirinî, pênc me ceza girtibe, va mijara romanê ye. Belê mamoste li ez ê pirsa ser qedera wê malbatê bikim yani ew sevdayê vedigere cem ew bavê zarokê xwe yî biçûk û xwe ji xwe ew hevdû berdidin û her yek diçi bi riya xwe de ew bernas bernas dimîne li Elmanya ew diçi wê derê dawiyê dijî mero wî Fatih nas dike got kesekî yanî Wek li gor di romanê de hatiye nivîsandin pêzeveng û wilo. Û Perîxanê jî ya ku ji Bernas hez dikir ew jî her yek cuda dibi. Yanî kes nagihê miradê xwe wilo. Mebesta min jî pirsa min li ser aliyê trajîdî ya qedera vê malbatê ye. Tu nabîni ku hema hema hemû romanên kurdî ber bi aliyekî diçin û ew aliyê trajîdî hertim li pêş e di meselê de. Niha romana te de ez werim murt te nivisandibû gelê Kurd di warê psîkolojî de gin nexweş in. Ne were bû. Belê. Yani bi rastî jî niha eger gelekî bi zimanê xwe, çanda xwe, bi li welatê xwe mezin nebûbe, niha kesayetiya însan jî parçe dibe. Ya kesayetî ji bo ku kesayetiyekî bijûn hebe, divê di welatê te de asayî hebe, di jiyana te de asayî hebe. Yani tu li der û tu der û dertûlê xelkê perîşan nebî. Ê wê çaxa wisa bû tu bixwazî nexwazî jî yani perîşanî ew heye. Bêviya yani ji xwe serî de me got Sevdayê Berê ji wî hez dikir, ji wî kakoşê hez dikir. Niha pirê wî divê kakoş çi ye? Kakoş ji keko tê, li Elezîzê ew pêxwasê wan re kakoş dibêjin. Tu zanî? Niha berê ji hev hez kirine, dû re ew ketî hundir, ji ber ku ketî hundir çi bûye? Demekî bêdeng derketî, rastê Bernas hatî zewicî ama mêla xwe, dilê xwe, her tiştê xwe li wir e. Li wir e. Lê niha li welat jî gere merov viya bêje. Ew polîsê em bêjin rawiştê ê exlaqê henin. Mesela li Tirkiyê tu mêze bikî karê xirab kiş nav wan de derdikeve. Gelek kesa bi kar tînin. Yanî kesên em bêjin di tu warî de nebî xwediyê tiştekî wan kesa digirin dest xwe bi kar tînin. Wek ajan bi kar tînin, wek pêzeveng bi kar tînin, wek kujêr bi kar tînin. Yanî mesela ew îtirafkar hebûn. Bi destê wan aqa însanê me qetil kirin. Yanî heman demê de kesê aha jî bi wî awayî bi kar tînin. Ji xwe ew xort jî dibêjin, dibêje kakoşekî baş bû lê ket destê wan, ket vê rewşê. Ket vê rewşê. Lê di niha çawa yê kesekî wê çawa ji welat tê vira ha? Ya ez bêjim ez 35 sal berê çawa hatime vira hîn di mêjiyê me de di cîhana min de ew gundê min, ew bajarê min ê 35 sal berê heye. Lê li wir gelek tişt guherînin. Ez jî li vir gelek guherîm. Îja wê çaxa însanekî van tişta îdrak neke, ew bi hêvî nêzîkê wir dibe. Yani sevdayê de parîkê ev heye. Yek jî li welatê me gelek kesên asîmîlekirî. Yani di forma cem me devşirme dibêjin. Belê. Gelek kesê asîmîlekirî henin. Yani îro di nava AKP de ku yani ê ku di nava wan de nin henin. Nav henin. Mamoste dema me qediya em bi hêvî ne me van tiştê got te negotin di vê bernameyê de me di beşê dua di romanê de bixwînin û em ê li bendawê bin. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê. Ez jî spas dikim. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.